تەوی ڕووخاندنا رێژێما ئەسەد لیرەیا سووری هینجی نەئارامە. Di meha yekê ya îsal de lîreya Sûrî bi awayekî rêjeyî nirxê xwe bi dest xist. Her dolareke digihêja 13,000. Pereguhêr di wê baweriyê de ne got nirxê nihayê lîreya Sûrî vejandina aboriyê nîşan nade. Lewra her kêliyê dibin metirsiya hilweşandinê de ye. Rastî istiqrar di dolar de tineyî. Sanî ne deqe ne her carê tiştekê seherek tê gotin. Dema nîzam serxwe bû dolar dîsa dihat lîskirin ber lêra Sûrî de 15,000 bû 16,000 bû. Dema nîzam ket dolar bû 30,000. Dîsa daket ber lêra Sûrî yekcar yanî karibêje istiqrariyayê natineyî. Anakê serfayê 11,000. Nearamiya nirxê lîreya Sûrî û pêşbîniya têkçûna wê di her kêliyê de rasterast bandorê lê karîna wê ya kirînê dike. Emir cemil şikayetine yani dolar giş. Yani teyro Suriye Cumhuriyeti cidez dikim dolar daqaved. تعدل من هاي تعدل كيت الفقيراتي ملتي بس وكمك تاجرنا من هاي تعدل بروخاندنا rejimê re bengawaziyên ji bo guhertinên bingehîn di sîstema diravî ya Sûriyê de dest pê kirin. Di nav de derxistina diraveke nû got simbolên serdema Esedê de tune bin û rakirina sifran di diravê de. Di vê çarçoveyê de aborînas bawer dikin got rakirina sifran ne çareseriyeke têrker e. Belkî gaveke temamkar be got tenê piştî bi destxistina aramiya aborî ya berfireh dikare were sepandin. Demê pêşde wekî ku dewlet li ser nigê xwe bisekine, dewlet karibe ihtiyatê xwe xurt bike, dewlet karibe xwe pêşxe, deriyên tîcaretê di nava xwe bike hor, barizganê di nava xwe de rêw rêbaza bidiwan, karibin tîcaretek hor bikin wê bi xwe karî di demê pêşde ew lêra xwe wê çaxê karî û sifrekê jî rake xwe naxibin deynade, dewletê jî inhiyar nake û gel jî pêr perîşan nabe. Biketina Esed re û hatina desthilatdarên nû re lêreya Sûrî hîn jî di asteke ketî de ye. Projeya jinû avakirina Sûriyê û sazkirina aboriya wî welatî wê salên dirêj jêr pêwîst bikin. Heya wê demê jî karîna kirînê ya lêreya Sûrî wê lawaz bimîne. Ev yek jî dibe sedema got 90 sedî ji gelê Sûriyê jêr xêza xîzaniyê de dijî. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişlo.